Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pasin her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku pê rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. 25 ê meha Recebê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ku 20 ê meha Adarê ye. Ji sala 2020 a roja Înê li gundê Xelîla piştî mêja Eşyayê em vê dersa he dixwênin bi Mala Muslim û Mala Tahir ê Mala Mezûm na Mala Brahîm û Mala Tahir bina bavê te ye Mala Brahîmê Mala Mezûm. Belê cana gelî temaşevanan. Hal û xeletî çêdibin. Malum em pîr bûne, îxtiyar bûne. Ji sûretê Nehl ayeta 88 heta ayeta not û siya. Rabbê alemê dîsa behsa wan kafira dike ku berê însana ji riya Xuda, ji dînê Xudê, ji qanûna Xudê divegerênin, dizîvirênin. Berê însana didina rêyê batil, rêyê pûç, qanûnê beşerî, berê wa didina li ser rêyê dalaletê Xwe Teala behsa wa dike. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne keferû ew ê ku kafir bûne. Ew bi xwe kafir in. Yanî nabêjin la îlahe îllallah. Îlahtiya Allah bi tenê qebûl nakin. Îbadet û taet ku ji Allah tenê re nakin. Îmanê bi kîtaba wî pêxemberê wî yê dawiyê nayênin. Şerîeta wî dînê wî îslamê qebûl nakin. Ji xwe bi vê nadibine kafir. Wêdî di ser de jî ji xeynî vê kafirtiya xwe we seddû an sebîlîllahî men'a însana dikin ji riya Xuda yanî ji dînê Xuda berê însana ji dînê Xudê dizîvirênin. Havanê wilo zîdnahum ezaben fewqel ezabî me ezab li ser ezab me li wa zêde kiriye. Em ê ezab li ser ezab li wa zêde bikin. Roja qiyametê. Bi sebeb kufra xwe. Bi sebeb çi em ê ezab li wa zêde bikin? Bîma kanû yufsîdûne. Bi sebeb wê fesadiya ku dikin. Bi sebeb wê fitna ku kirin. Ku çi dikirin? Berê însana ji îmananîn û bawerî û teslîmiyeta Xwedê dizîvirêne. Xweda bi me em ê ezab bidine wa û ezab li ser ezab. Di vê derheqê de ayet zehf in. Di Quranê de ne careke tenê halo gotiya. Mesela dereke din de jî Rabbê alemê di sûretê Nîsa ayeta 167 de Dibe innellezîne keferû we seddû an sebîlillahî muheqeqa wê ku kafir bûne û berê însana ji riya Xwedê yanî ji dînê Xwedê, ji qanûna Xwedê, ji Qur'ana Xwedê, ji Îslama Xwedê berê wa dizîvirênin. Vanê wilo qed zellû zelalen be'îden. Ewana dûr ketina ji riya rast. Ewana dalaletê de ne dalaleteka dûr yanî ji riya rast zehf dûr ketîne. Dibê di sûretê Enfal ayeta 36 de Rabbê alemê dîsa dibê innellezîne keferû ewanê kafir yunfîqûne emwalehum malê xwe xerc dikin liyesuddu an sebîlillahî malê xwe mesref dikin wêqa mesrefê dikin ji bo ku berê însana ji dînê Xwedê vegerênin ji riya Xwedê vegerênin yanî wêqa mesrefê dikin ewanê wilo Xwe Teala dibê Erê vî malî dinifiqênin, feseyunfîqûneha lê suma tekûnu eleyhim hesra. Dinifiqênin lê peyra wê ji wa re dibe kul û derd û summa yuxlebûne dîsa wê xelebetî li wa werê kirin. Û ji xwe wanê kafir wellezîne keferû îlâ cehennem yuhşerûn vanê kafir bal cehennemê ve têne ajotin. Belê. Di ayeteke dinê de Rabbê Alemê sûretê Tewbe ayeta 9 dibê îşterew bi ayatillahî themenen qelîlen. Avana di bedêla ayetê Xuda de ku ayetê Xudê dibeşêrin pereyekî hindik menfîeteke dinyayê ji xwe re dikirin, feseddu an sebîlîllahî êdî bi wê yekê feseddu an sebîlîhî berê însana jî ji dînê Xudê dizîvirênin, innehum sa'a ma kanu ya'melun ev tişta ku dikin tiştekî zehf pîs e. Di sûretê Muhammed ayeta yekê, Ellezîne keferû ewanê kafir we seddu an sebîlillahî ewanê ku ellezîne keferû wanê ku kafir bûne we seddu an sebîlillahî û berê însanan ji riya Xwedê zîviran dibin adalle a'malihum emelê we kirinê we hemû dişewtin. Yanî qencîne ku li dinyayê kiribin jî ewana emelê we tev dişewtên. Sûretê Muhammed ayeta sû dua dîsa Rabbê alemê dibêje, Innellezîne keferû muheqeqa wê ku kafir bûne we seddû an sebîlillahî û berê însanan ji riya Xwedê dizîvirênin. Berê wan ji qanûna Xwedê ji dînê Xwedê divegerênin bi bal qanûnê xwe ve we şaqqû'r resûle û ku muxalefet bi pêxember re kiribin. Min ba'dî ma tebeyyene lehumul huda, piştî ku riya rast me ji wan re eşkere kir, riya rast ji wan re kufş bû, eşkere bû û hê jî muxalefetê pêxember re dikin, neyartiyê pêxember re dikin û berê însanan ji dînê Xwedê dizîvirênin, ha vanê wilo len yezurrullaha şey'en, ew nikarin ti zerarekê bidine Xuda, we seyuhbitu a'malehum, û wê emelê wan Xwedê Teala hemîkî bişewtênê, yanî qenciyê wana wê hemî bişewtin. Dîsa sûretê Muhammed ayet 34 dibê Innellezîne keferû muheqeq wanê kafir ku bûne we seddû an sebîlillahî û berê însana men'a însana jî ji îmana baweriya bi Xuda vegerandina û sümme matû û piştre miribin we hum kuffar li ser kafirtiya xwe miribin tewbe nekiribin Felen yexfirallahu lehum, Xwe Teala ji wan re efû nake, wan naxefirêne. Naxwe wanê ku kafir bûne û berê însanan ji dînê Xwedê vegerandine, ew bi xwe kafir in û nahêlin însan jî misliman bibin. Di eleyê Îslamê de bêbextiya dikin, îftîraya dikin, bi televîzyonê xwe, bi kanalê xwe, bi qezeta, dergî, radyo, programê xwe, bi dizî fîlîmiyê xwe, bi programê xwe, bi tiyatroyê xwe, bi şerqî û sanatçiyê xwe ku merê însana jî ji vî dînî divegerênin Xwe Teala dibê avanê û wî dî li ser kufra xwe jî miribin, felen yexfîrallahu lehum Xwe Teala wan efû nake, efû ji wan re nîne. Ha. Dibê van kafira di suretê Mucadele ayeta şazdeha ittexedu eymanehum cunneh van sondê xwe ji xwe re dikine muhafaze û star neqena Misliman bela xwe li wan nedin feseddu an sebîlillahî û berê însana ji riya Xwedê divegerênin felehum ezabun muhînun ji wan re ezabekî gowa rezîl û riswa bikê heye. Belê, ayeteke din ê jî maye em wê jî bixwînin di vê derheqê de. Sûretê Munafiq ayeta duduwa. Dibê van munafiqa ittexezû eymanehum cunneh sondê xwe ji xwe re kirine star û muhafaza. Yanî bi va sondê xwe got ku em misilman in û em jî me îman aniya ha bi va sondê xwe yanî xwe pê muhafaza dikin deqene di dinyayê de bi wan re herr newê kirin. Êdî xwe seddu an sebîlillahî berê însanan jî ji riya Xwedê divegerênin, innehum sa'a ma kanu ya'melun. Ev tiştê ku kirina tiştekî zehf pîs e. Ma vêga di dinyayê de jî însanekî ku berê milet Ji qanûnê wê dewletê vegerênê, bê heyra biya dewletê nekin, neçin eskeriya dewletê nekin û neyartiyê pê re bikin, beyreqa wê qebûl nekin, ordiya wê, eskerê wê, polîsê wê qebûl nekin. Yek vî tiştî di eleyhiyê dewletekê de halo bikê, dewlet wê cezayê herî giran wê nede wî şexsî. Meselen got, Milet îtaata dewletekê dike. Ji wê dewletê re teslîm dibe. Dewletê dinyayê hemû jî. Miletê wa bi ya wa dike. Hinek rabin berê vî miletî ji dewletê vegerênin. Bikin ku ev milet bi dewletê re neyartiyê bike. Neçê eskeriya wê neke, neçê mektebê wê nexwênê, hakim û sewciyê wê qebûl neke, mehkemê wê qebûl neke, polîs û esker û memûrê wê, beqanê wê, başbeqan û cumhurbaşkanê wê qebûl neke. Yanî berê însana ji îtaet û teslîmiyet û qanûnê dewletê ku bizîvirênê. Yekî ku wilo di elîhiyê dewletê de vê propagandayê bike û bişixulê berê însana ji dewletê vegerênê, dewlet jî pê bihesê. Dewlet wê dengê xwe jê rike yan nake? Dewletê wî ceza bikin an na? Wê cezayê herî giran wê nedî de. Wê nebe tu vatan xayînî. Wê wilo bêjin an no? Wê nebe tu vatan xayînî. Tu xayînî, tu teror î. Tu çima berê însana tu di eleyhê me de tu milet ew dike? Wê cezayê herî giran wê bidine te. Haydî Rebbê alemê jî wilo ye. Yê ku înkara Xuda bike, neyartiyê bi Xuda re bike, dînê Xwedê qebûl neke û êdî ser de jî berê însana jî ji riya Xwedê vegerêne, Xwe Teala dibê ev jî dibê ezab li ser ezaba zê bidimê de. Bi sebeb wê fesadiya ku dikin, Rebbê alemê jî wê ezab bidî de. Çima win wextê ku ey dewletno wextê ku di elehiyê we de hinek propagandakê di elehiyê we de bikin û berê însana ji we vegerênin çima win wî ceza dikin lê dibê bila Rebbê alemê me ceza neke. Em ê berê însana ji şerîeta Xwedê vegerênin. Em ê berê wa bidine demokrasiyê. Em ê berê wa ji Quranê zîvirênin. Em ê bê dev ji Quranê berdin wene komunîzmê. Wene sosyalîzmiyê, wene layîqliqê, berê însan em ê ji vî dînî vegerênin, bi bal qanûn û nîzam û sîstemê xwe ve û bila Xwedê Teala jî me ezab nedê. Wilo nîne, wê Xwedê ezab ser ezab wê bidê we. Ve yewme neb'asu Roja ku em dişiyênin fî kullî ummetin şehîden aleyhim Di her ummetekê de em ê pêxemberekî bişiyênin bikine şahid li ser serê wan. Min enfusihim ew pêxember jî ew şahid jî ji wan bi xwe ye. Yanî wê roja qiyametê pêxember werê ji her ummetekê re pêxemberek me şiyandiya wê ew pêxember şahdebûnê bidê yê be ya Rabbî min dînê te Ji milet re min got, min teblîgat kir, ê ku îman anî, ê ku îman neanî wê bêjin. Û ya Muhammed we ci'ne bîke şehîden ala haûlayî, em ê te jî bên bikine şahid li ser vê ummeta te. Aha. Û ya Muhammed we nezzelne aleykel kîtabe, me ev kîtab, ev Quran me şiyandiye ji te re, tibyanen li kulli şeyin, hemû tiştî şîrove dike, beyan dike. Yanî tiştê ku însan hewceyî bal ve bibin, yanî qanûn û nîzam û yasayê ku îhtîyaciya însana bal ve hebe, hemû tê de hene. Ne hewceyê ku însan ji bo xwe qanûn û nîzama çêbikin. Em ê yasaya derxin, tişna serbest bikin, tişna yasax bikin, anayasaya derxin. Ne hewce ya. Tişta ku îhtîyaciya însana pê hebe di vê kîtaba Rabbul Alemîn de ku Xuda ji pêxember re şandiye aleyhîsselatu weselam hemû tê de heye. Tibyanen lî kullî şeyin. Beyana hemû qanûna dike. Beyana hemû qanûna dike ku İhtiyaciya insana bal ve heya tibyanen li kulli şeyin. Û ve huden û ev kîtab, ev Quran dibê hîdayet, dibê rênîşan û ve rehmeten û dibê rehm û ve buşra û dibê mizgînî lil muslimîne ji bawe ji muslimana re. Ji misilmanan re jî dibe sebebê rehmê û dibe sebebê mizgîniyê û dibe hîdayet. Naxwe ev Quran hîdayet e. Ev Quran anayasa ye, qanûn û nîzam e. Ev Quran yê ku pê emel bike, biya wê bike dibe sebebê rehmê ku Xwedê rehmê lê bike û dibe mizgînî ji mislimanan re yê ku jê re teslîm û berdest bin. Ev çi? Lê êdî niha însan çi dikin? Weke ku di serê ayetê de jî me got, di serê dersê de. Ji xwe ew îmana we bi Xuda û pêxember û dînê Xudê û roja qiyametê nîne, şerîeta Xudê qebûl nakin. Berê miletê xwe jî, berê însana jî ev serok û mezin û pêşîvanê milet jî berê milet didine çi? Yaw dibê bû şerîet, dibê bû şerîet, dibê kerî vî zemanî nayê. Dibê ev Quran, dibê bo, dibê şerîet bû zemana, bû çaxa û hîmas. Dibê şerîet kerî vî zemanî nayê. Dibê ev qanûna ereba ye. Dibê ev Quran dibê ya ereba ye. Dibê yekî çolê, yê çolê ereba çêkir yanî Muhammed aleyhissalatu vesselam. Dibê ev haz dibê qanûnê 1400 sal berê bi kêrî vî zemanê me nayê. Êdî te berê însana te ji Quranê zîviran êdî tu berê wa didê çi? Ya dibê hakimiyet dibê ji millet re dibê demokrasî. Yanî hakimiyet ji millet re. Millet çi bixwazê bila ew bê. Ne nabê bila Xwedê çi xwestibê bila ew bê. Millet çi qerarê bidê esil millet e. Bila layîqliq bê. Yanî bila dîn eleqa xwe bi îşê me newênê. Dîn yanî dîn kî ye? Îslam e. Xwediyê dîn kî ye? Allah e. Dibê komunîzm. Komunîzmê dikine serê millet de. Sosyalîzmiyê, kapîtalîzmiyê dikine serê wa de. Ev çi bû? Ev ayeta ku her ro di xutbeyê de piştî ku îmam xutbê xutba xwe xilas dike ayet vê ayetê dixwînê. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani. Muhakkak Xwedê Teala emr û fermana bi edaletê dike. Yanî tewhîd. Û çi ye? Yekîtiya Allah tenê qebûl bikin. Bêjin bê la ilahe illallah. Wel ihsanî û emrê bi qenciyê dike yanî feraizê ku Xuda tiştê ku Xudê ferz kirine wa bêne qencî çi ya? Tiştê ku Xudê ferz kirin tu wa bêne cih ha qencî ew. Qencî ew. Fêhmbûn? Tê di hedîsê de jî behsa qenciyê dike dibê qencî çi ya? En ta'budullaha got îbadet ji Xwedê re bike her wekî got wî dibînê. Her çiqas tu wî nebînê jî ew te dibînê. Newlo? Aha. Naxwe Xwedê Teala çi dike? Innallaha ya'muru bil adli vel ihsani. Muhakkak Xwedê Teala emr û fermana bi edaletê dike. Emr û fermanê dike ku hûn îlahtiya wî tenê qebûl bikin bêjin bê la îlahe îllallah ji Allah pê ve ti îlah nînin. Tewhîd, yekîtiya wî hûn îlan bikin. Û hûn îhsanê bikin yanî ferzê ku Xwedê emir kirine hûn wa qenciyê wî bêne cih. Qencî ev a. Divê filan kes qenciya dike. Ku ferzê Xwedê newêne cih ew wî neyê qenca. Qencî ew e ku tu îbadet ji Xwedê re bike her wekî ku tu wî dibînê. Tu bi ya Xwedê bike her wekî ku tu wî dibînê. Her çiqa tu wî nebînê jî ew te dibînê. We îtaî zil qurba û dibê danê bidina xweyiyê xwe, aqrebayê xwe. Ev sê tişt. Xwe Teala emr û fermana me bi sê tişta dike. Edalet, îhsan û qenciya bi aqrebayê. Ê ji xwe gava ku edalet hebe, edalet çi ye? Her tiştekî tu di cihê wê de deynî. Îbadetkirin bê heqê kê ye? Tu ji wî tenê re îbadet bikî, ew bo edalet. Edalet ew e. Yanî kê çi heq kiribe, tu heqê wî bidiyê wî. Edalet ev e. Î'tau kullî zî heqin heqe. Dana her xweyî heqekî tu heqê wî bidiyê de bo edalet. Ana gava got edalet tê gotin di nav milet de em tiştekî fêm dikin. Yanî wilo edaletê bike zulmê neke. Heqê wî bidiyê de. Mesela ev telefon ya wî ye bidiyê de. Wextê ku tu nediyê de tu bidê yekî dî ava te zulm kir. Te edalet nekir. Tamam ev jî ew e. Mesela ev telefon heqê kê bide wî. Lê êdî were heqê mezin, edaleta mezin çi ye? Heqê îlehtiyê, heqê Rebbîtiyê ji kê re ye? Ji Allah tenê re ye. Ji Allah pê ve kesî din neke îlahê xwe. Ji Allah pê ve kesî din neke Rebbê xwe. Heqê îbadetkirinê ji kê re ye? Ji Allah tenê re ye. Neçe ji Allah pê ve îbadet û taet û teslîmiyetê ji kesî dî re neke. Heqê qanûnçêkirinê ji kê re? Ji Allah tenê re ye. Heqê qanûnçêkirinê nede kesî dî. Heqê hakimiyetê. Ji kê re ya? Ji Allah tenê re ya. Heqê hakimiyetê ji Allah dibe ez ê bistênim û ez ê bidime milet bila hakimiyet ji milet re bê. Ava te zulm kir. Te bêedaletîtiya mezin te kir, te zulma mezin kir. Ew heqê hakimiyetê ku ji Xuda re bû te neda Xuda û te da hinekê din. Heqê serbestkirina tişna û yasaqkirina tişna ew heq ji kê re ye? Ji Allah tenê re ye. Heqê kesî dî nîne ku bê tişna serbest tişna yasaq, qedexe. Ji Xwedê tenê re ye. Tu vî heqî tu bidê hineke din ava te bêedaletîtî te kir, te zulm kir. Zulma mezin jî ji xwe ev e, şirk. La tuşrik billahî inne şirke la zulmun azîmun. Şirîka ji Allah re çêneke lewra şirk zulma mezin e. Ê ji xwe wextê ku heqê Xwedê hate dayîn ji Xwedê re, heqê Xwedê ji Xwedê nehate xesbkirin, ji xwe îdî ev xwe qenciyê dî îdî wê ji ber xwe wê çêbike. Gava hakimiyet kete destê Îslamê de, Qur'ana Xwedê, şerîeta Xwedê bo hakim, ji xwe îdî zulm û neheqî li ti kesî nayê kirin, her kes wê gihê heqê xwe. Lê heta ku heqê Xwedê newê teslîmkirin ji Xweda re, heqê milet ji wan re nayê dayîn. Zulm li min tê kirin, heqê min nadine min. Ez bê ka bila heqê min bidine min. Yaw ka tu heqê Xwedê ewil tu bidî de. Ez heqê Xwedê nadime Xwedê, ez bê de ka bila xelk heqê min bidine min. Ez ê bê demokrasî me. Ez ê bê ez komûnîst im. Ez sosyalîst im. Keyfa min ji sosyalîstiyê re tê. Yaw ava tu dînê Xwedê tu qebûl nakê. Tu heqê hakimiyetê tu ji Xwedê distênê. Tu dê hinek însana, tu dînê însana tu qebûl dikê û tu dînê Xwedê qebûl nakî. Ava tu zulma mezin dikî. Tu heqê Xwedê ji Xwedê stand îdî tu bide ka bila xelk heqê min bidine min. Û we yenha anil fahşayî û Xwedê Teala men'a ji zinayê û fahşatiyê dike. Wel munkerî û men'a nehya ji xirabiyê dikî. Yanî kufr, bêemriya Xuda, dibê bêemriya min nekin, kafirtiyê nekin. Û wel bexyî û nehyê ji zulmê dikê, zulm. Îdî çi zulma ku însan li însana bikin, çi zulma ku îdî li buara Xuda bikin. Yanî heqê Xuda ji Xudê bistênin. Yanî şirîka ji Xuda re çêkin. Yanî heqê qanûnçêkirinê û îlahiyatê bidin hineke din. La îlahe îllallah, ji Allah pê ve îlah nîne. Tu hineke din bike îlahê xwe, hinekî din rabî dawa îlahtiyê û rebbîtiyê bikin, eva ew zulmê dikin. Xwe Teala men'ê dike. Naxwe Xwe Teala emrê me bi sê tişta dike û men'a me ji sê tişta dike, Fahşayî, çepelî, zina, fuhûş. Dibê wî tiştî nekin, yasax dikin. Ên hatin mêzênê zina serbest e. Zina serbest e. Fahşiyat serbest e. Qûnektî, hemoseksueltî, eşcinselîtî serbest e. Dibê ayê wa jî heq e. Dibê heqê hemoseksuela heq e. Zilam û zilam, pîrek û pîrek. Ya welew zilamek û pîrekek jî bê bê nîkah bi hev re rabin rûnin zinayê bikin heqê wan nîne. Welew zilamek jî bê pîrek dev ji zilam û zilama berda zilamek jî bê pîrekek jî bê. Bê nîkaha îslamî, bê şerîeta, bê helaliya îslamê ev zilam û pîrek bi hev re rabin rûnin têkilî û eleqeyê cinsî bi hev re bikin heram e zina ye. Ew jî ne heq e. Îdî ka îdî çawa zilam û zilam îdî wê heq bê. Ev hemû kê ya? Tişta ku ne heqê wa bû da wana, kê wilo kir? Qanûnê beşerî, qanûnê Ewropayê, İstanbul Sözleşmesiyê. İstanbul Sözleşmesi çi tiştê heramiyê Xwedê hemû anîn helal kirin. Malbat, aîle je pelişa. Pîrek bi tenê halê bêbextiya li mêrê xwe bike, li zilamekî bike bê mêrê min li min dide, mêrê min keyfa min jê re nayê, mêrê min min tehdîd dike, yê wî mêrî ji malê dûr bikin. Û êdî pîrek êdî bila bakê sevgiliyê xwe û êdî di wê mala mêrê wî de û êdî zinayê bi hev dûr bikin. Kê wilo kir qanûnê beşerî Avrupa Sözleşme, İstanbul Sözleşmesi, Kadının Beyaneyî Esas. Ê naxwe Hezretî Yûsif jî pîreka mezinê Misrê bêbextî lê kir. Ji bo bêbextiya pîrekê tenê meze kete hepsê de. Pîrekê ku dest avêtiye min kete hepsê de. Ê niha jî wilo dikin. Pîrek wê herê gilih. Wê herê qereqolê, wê herê ba sewcî, mehkemê, lê mêrê min ez jê ditirsim ku îşev li min dê. Nîne jî ha wilo bi viran. Mêrê min min rehesiz dike. Ez jê ditirsim ku bela xwe li min bide. Ê tamam, ê bi heyrê. Evden uzaklaştırma. Ji malê dûr kem, heta şeş mah neçe malê. Êdî heta şeş mah neçe mala xwe. Û êdî jinik di mala wî de ye. Û êdî wê bavkê sevgilî mevgilî yê xwe jî. Û êdî yê di mala mêrik de. Li ser doşeka mêrik, li ser livîna mêrê xwe wê zinayê bike û û mêrik nikare dengê xwe bike. Qanûnê beşerî Îstanbul Sözleşmesi dest û lingê mêrik girê dan. Ji pêr çavê wî va. Jina wî, wî ji malê dikê der, dibakê sevgiliyê xwe û nefeqê wî jî didiyê da, meaş jî tu mecbûrî bidiyê da. Gava pîre piştî şeş heyva bê wele hê jî ez ditirsim ku bela bela xwe li min bidê ê bê naxwe şeş mêgî jî ji malê dûr bikeva. Rewa aîle jê perişan. Heramiyê Xwedê helal kirin, helaliyê Xwedê heram kirin ya. Ev çû. Ve ewfû bi ehdillâhi îzâ ahedtum. Wexta ku we sozek da, wê soza Xuda bi cih bênin. Ve ewfû bi ehdillâhi. Sozê ku we bi Xuda re dana, heger tîcaretê de bê, yanî te sozek li ser navê Xwedê te sûnd xwar, di tîcaretê de bê, di filanê de bê, Wê sozê bêne cih. Wela tenquzul eymane ba'de tewkîdîha Piştî we ew sonda xwe we asê kirî wê wê sonda xwe neşikênin. Hal û hal we qed cealtumullaha aleykum kefîlen we Xuda kiribû kefîl ji xwe re li ser wî tiştî. We bi navê Xwedê we sond xwaribû. Êna xwe bêne cih. Înnallaha ya'lemu ma tef'alûn. Muhaqqaq Xwe Teala dizanê wa tiştê ku hûn dikin. Hûn çi bikin Xwedê pê zanê. Ev tehdîd e yanî Xwedê wa tehdîd dike yanî. De êdî li bajarê pîrekek hebû li bajarê Mekkehê yeka ehmeqî bû. Pîreka ehmeq hebû Wê serê sibehê tayikê xwe, rîsiyê xwe wê birîsê, birîsê, birîsê wî benkê xwe bê heger fanêrê ya heger bê tiştekî wê çêkê cilekê, hûnê bi singika wê hûnê, hûnê rîsiyê xwe saxlem asê bi çêkê gava dibû êvar careke dî ew fanêrê ku hûnandî Carekê dî şev vekir. Mece te'ba ku sibê heta êvarî didît, dîdî êvarî careke dî divekir. Ew tayikê xwe, ew ta divekir. Êdî xwe Teala dê wela tekûnû nebina, nebin kelletî weke wê pîreka ku neqedat xezleha. Ku rîsiyê xwe ew tayê ku hûnandibû jev divekir. Min ba'dî quwwetin enkasen piştî wê quwwetê yanî piştî ku wilo muzbat û saxlem çê kirî çi dikir? Yanî enkas wilo saxlem û asê çê dikir û êdî divekir. Weke wê nekin. Erê. Yanî mane wê çi ye? Wexta ku te sondek xwar, wê dî payre ti xayintiyê û hîla ti têxê de, ti sextekariyê têxê de, ava te çi kir? Te jî te ew sonda xwe ji bo ku te hîle û pîle têxistê de, tê xisarê. Te ew qa taba xwe te şewitand. Weke wê pîrekê ku sibê heta êvarî rîsiyê xwe dihûnand, ew fanêrê xwe yê ew tayê xwe yê bêçê dikir û wî dî êvarî careke dî divekir. Tettexîzûne halûkonê we ku hûn digirin ji xwe re eymanekum dexelen hûn sondê xwe dikine sebebê ku fesadî, xapandin. Hûn wa sonda dixwe deqena hevalê te ji te bawer bike dî tu wî bixapênî, hîlekê, sixtekariyekê lê bikê. Dexelen beynekum hûn bi va sondê xwe hûn sixtekariya dikine nava wê bazarê de, wê tîcaretê de, wê îş û karî de. Eva we çi kir? Eva we jî we ew emelê xwe we hemû şewtan. En tekûne ummetun ji bo î got, Cemaetek hiye arba min ummetin. Cemaetek ji cemaeta dî bêhtir kar kiriya, qezenc kiriya. Îdî hûn çi dikin? Hûn dê wela viya ji min bêhtir kar kir. Îdî naxwe ez ê halo sondekê bixwim, ez ê wî bixapênim, deqena ji min bawer bike. Erê. Yan jî mesela wê sond xwe bê ez ê vê telefonê firoş me ta. Ez ê firoş me te çiqasî bi milyarekê. Bayram Mêzan yekî bakire min got heyra were bifiroşe min bi yek û nîvê ez ê ji te kirim. Ha êdî ji bo ku li vê dirê ez pênsedekî zêde kar bikim êdî ez ê çi bikim ez ê te xapênim wê sonda ku min bi te re dayî ez ê wê sonda xwe betal kim ez ê şikênim ez ê herim bifiroşim wî. Te got ez ê ji wî bikirim. Peyra êdî ew ew ê ku min û bazara xwe kiribû min gotibû ez ê milyonê milyarekê firoşim te. Peyra êdî yeke arzantir dît. Ya te sûnd xwaribû te gotibû ez ê ya te bikirim. Min jî xwe lêviya te girt. Ê piştre yekî dît bakê dibê were ya min bikire ez ê pênsedî dime te. Çima tê herê bi milyarekê bikirê. Ê ava ji bo ku li wê dê pênsedî kar bike êdî wê sûnda xwe dişikênê. Em wir soza xwe neşikên. Ha. Yanî ha ji ber ku cemaetek ji cemaetekê zêdetir kar bike em ê sûnda xwe bişikên wilo nekin. Weliyubeyyine lekum ev çû. Innema yeblukumullahu bihi Xwedê Teala we bi vê tiştê îmtîhane dike we diceribêne. Yanî niha te got ez ê vê telefonê ez ê bikirim. Wî jî xwe lêviya te girt got hema ez ê telefona xwe hêlim got tu ji min bikirê bi çiqasî milyarekê. Êdî Xwedê Teala ji bo îmtîhanekirina min Çi dike yekî di bakê min yek di bakê min bê were vê telefonê bifiroşe min ez ê bi yek û nîvê ji te kirim. Ka hele bê me ez ê soza xwe ez ê şikênim an ez ê herim xayintiyê wî zilamê xwe bikim ez ê herim îdî bifiroşim milyarek û nîvê an na. Yanî yan jî wê xwedê dî te cerbênî. Te te gotibû ez ê telefona te kirim nefiroşe kesî ez ê ji te bikirim min jî gotibû temam bi çiqasî bi milyarekê. Bayne êdî hevalê te Brahîm Bakê Ya dibê were ez ê yekê firoşim te bi hefsedî, bi sêsedê arzan. Ka hele bê ma tê çê heyra dibê wela tu belaş jî bidê min, tu belaş jî bidê min na. Piştî ku min ji wî min ji wî herim soz daye min gotiya ne nefiroşe ez ê ji te bikirim ji bo min wî jî hilandiya ez ê herim jê bikirim bila soza min neşikê. Min zi Xwe Teala me îmtîhane dikê. Lê ma kayê wilo çi ya ne? Eynî weke tey Benû Îsraîlî. Xwe Teala Benû Îsraîlî çilo îmtîhane dikirin? Tê ji wan re gotibû roja sebtê neçine nêçîra masiya. Neçin ji ber çem masiya negirin. Lê va rojê dî serbest e. Êdî rojê ku serbest bû, diçûn masî tanîn hindik masî ber tora wa diketin, hindik masî dihatina kevîka behrê. Masî hindik danî. Lê roja sebtê îdî masî zehf dihatin. Xwe Teala wa wilo ceriban, ka hela ewana wê çin di wê roja sebtê de ku Xwedê yasax kiribû, heram kiribû, qedexe kiribû, gotibû di roja sebtê de neçine masiya û îdî masî ji wê rojê Xwe Teala zehf masî tayîne tehîla behrê, ka hûn ê çin an naçin. Îdî çûn. Roja sebtê bêemriya Xwedê kirin, digot wela masî îro zehf in digot em ê çine wan. Eva Xwe Teala min diceribêne, min îmtîhane dike. Weleyubeyyinenne lekum yewmel qiyameti weleyubeyyinenne lekum yewmel qiyameti ma kuntum fî textelîfûn. Xwe Teala roja qiyametê wî tiştê ku we tê de îxtîlaf dikir, Wê Xwe Teala ji we re bêjê yanî ê ku soza xwe şikandî wê Xwe Teala wî ezab bidiyê da û yê ku soza xwe biriye serî jî wê Xwe Teala xêrê bidiyê da. Sedayekî pirsa kiriye gotiye îro mêja ku înoya ku nehatiye kirin ma hûn derheqê wê de çawa dibêjin? Ya vêga mêja înê wexta ku bo karibê bikê ferz e. Lê wextê ku yek bê neke Bi yasax bike nehêlê qeweteke zêdeyî ser destê te bê neke. Gava bê neke êdî hingî guneh stû te de nîne, tu karê nekî. Ha ji xeynî wê êdî ava welew yek bêj nebêjê jî neke. Gava nexweşî hebê mesela ji bo çi gotine neçine cimetê, neçine camiya belkî nexweşî bi min re heye êdî wê nexweşî werê derbasî ehlê cimetê jî bibe. Ji xwe wexta ku nexweşî ke wilo hebe îslam dibêje bila kes ji mala xwe dernekeve. Dibe yekî ku li welatekî be. Mesela ez jî li vî gundî me û li vî gundî nexweşîkek derbas bû. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê ê di vî gundî de bila dernekevne derve. Û yê derve jî bila newne vir. Heke tu li wî welatî bê û nexweşî hate te ji wî welatî dernekeve, baz neda. Wate got baz bide tê wê nexweşiyê bi xwe re bibe dever nedî jî. Û ê dever nedî jî bila newne vê derê. Em ê çi bikin em ê li vê derê Xwedê Teala nexweşiyeke ku ser me de şanî em ê sebir bikin ka heta Xwedê Teala êdî çi dixwaze. Ya wê Xwedê Teala nexweşiyê bi selametî ser me rake me şîfa bike yan jî wê Xwedê Teala qedera me pê bêne em ê pê bimirin înşellah fezîlet û xeyra wê Em ê bibînin. Lê wextê ku ez ê baz bidim, eva hingî tu pê gunehkar dibî. Êdî ev jî, heke bi rastî jî nexweşîka hal û hebê, ev nexweşiya ku ane dinya pê diştexilî. Yanî ji ber vê nexweşiyê bê neçin, ji xwe yanî heq ev e. Ji xwe îslam jî vê dibêje. Erê, ya dibê ku ev însan nexweşî pê re hebe, derbasî kesî dî êdî nebe, ji ber wê yekê bila xutbe nebe. Ji xwe êdî hingî ne guneh e. Erê, ji xwe heq jî ew e. Lê wextê ku tu nexweşî nebê û yek bêje bê nahêlin tu xutbê bikê, qeweteka dewletê ser zêdê qeweta te tu nikarî pê mucadele bikî. Bê neka êdî hingî guneh stû wê dê, ne stû te dê. Erê. Welew şa'Allahu heger Xwedê bixwestana lecealekum ummeten wahideten yê we bike yek ummet yanî we karê we hemûan li ser dînekî karê we li ser dînekî tenê kom bike yanî hemûa we misliman bike li ser dînê heq li ser dînê îslamî we kom bike yanî ku Xwedê bixwestana karîbû bike ku însan hemû li ser dînê heq bin lê welakin yuzillu men yeşau we yehdî men yeşau ê ku bixwazê Xwedê wî Ji rê derdixe û yê ku Xwedê bixwaze jî wî têne ser hîdayetê. We letus'elunne amma kuntum te'melûn Hûn çi emelî bikin hûn ê jê we ne siwal kirin. Yanî heger we xwesteka xwe, îrada xwe we di hîdayetê de xwest şixulandibê wê Xwedê we hîdayet bike, hûn ê mes'ûlê ji hîdayeta xwe bin, hûn ê cezayê xwe yê qenciyê bînin. Û heger we îrada xwe di dalaletê de, di kufrê de û di şirkê de we şixulandibe, wê Xwedê jî we bê dalaletê û dîsa hûn ê ji wê kufra xwe hûn ê we ne siwal kirin. Yanî her tişt bi destê Xweda ye. Mana wê ne ew e yanî her kes serbest e kî misliman bê kî nebe. Mesela Xwedê karîbû bike ku hemû kes misliman bin, kes bêemriya wî neke. Lê Xwedê êdî wilo nekir, hûn serbest hiştin. Got va ye riya qenciyê jî riya xirabiyê jî. Ha va îslam e va kufr e. Hûn dixwazin îslamê bineqên hûn dixwazin kufrê bineqên. Hûn serbest in. Mana wê ne ew e yanî êdî tu li ser kufrê jî bê Xwedê ceza nadê te. Mana wê ne ew e. Yanî tu kêfa xwe yî. Tu dixwazî here ser kufrê dixwazî here ser îslamê. Lê gava tu çî ser kufrê ez ê cezayê te bidime te. Erê. Erê Xwe Teala me tev de hîdayet bike. Amîn. Wa axiru da'wana en elhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê re bin û Rebbê alemê ye.